Silav, em niha li pêş avahiya Kongresa Amerîkî ne. Piştî demeke kurt wê Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu li wê avahiyê ji bo endamên Kongresê gotarekê pêşkeş bike. Lê di heman demê de ev xwepêşandana han li vir birêve diçe. Xwepêşandaneke ji bo piştgiriya Filistîniyan. Li vê dekê hinek rêxistinên Filistînî û hinek rêxistinên Amerîkî jî, rêxistinên civaka sivîl û hinek cihû jî beşdarî rêxistina vê yekê dikin ku ew him rexnê li Kongres dikin ku di vê dema şerê li Xezayê de xwepêş yan mêvandariya Netanyahu dikin û di heman demê de banga rawestandina şer li wir dike, ew şerê ku ji heftê cotmeha borî ve dest pê kiriye. Helbet ev xwepêşandan ji bo piştgiriya Filistîniyan lê di heman demê de Ji destpêka şer ji heftê cotmeyê heta niha ve gelek xwepêşandanên piştgiriya Îsraîlê jî hatine kirin. Xwepêşandanên li dijî Hemas yanî Amerîkî jî ji bilî hikûmeta Amerîkî û piştgiriya wê ji bo hikûmeta Îsraîlê gelek welatên Amerîkî jî xwepêşandana xwe yanî piştgiriya xwe ji bo hikûmet û gelê Îsraîlê derbirîn kirine li dijî wan bûyerên ku bûn sedema şerê ku heta niha berdewam e. Ev gotar wê were pêşkêşkirin, wê Dengê Amerîka gav bi gav bişopîne û wê heta piştî gotarê jî ev xwepêşandana ji bo piştgiriya Filistîniya berdewam bike. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.